Dîsa berjêr xwe me got miştikê çemo بحرم بس كفاقر çemo Ağır kısırtan şidastime Derman Anda var yor arzu Kakal miskona boyfone yodege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo gazbege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo gazbege Êvar baş temaşevanan delal, êvar baş Kurdan Anatoliyê. Îşev dîsa mêvanekî min ê hêja heye. Em ê îşev him sohbet bikin, him jî hûn ê wî nas bikin. Ew mezinekî rûspiyekî me ye. Yek armanca bername min jî ew bû ku nasandina kesayetên ji Kurdan Anatoliyê navîn derxim ser ekranê wan bidim nasîn. Ez em dîsa li ba hev in û bi xêr hatin. Êvara we baş. Ez şorê pir dirêj nekim. Bi xêr hatî kek Henîfî Celeblî. Nav xêra dibe, selamet bî. Keke can te teklîfa me qebûl kir, tu hatî bûyî mêvana me. Ez gelek bi navê Çarpêl Medya û bername xwe Deng û Rengê Anatoliyê spas dikim. Henîfî Celeblî ez dixwazim destpêkê de Henîf Celeblî kî ye, ji ku ye, li ku dijî, çi karî dike, tu temaşevanên me agahdar bikî. Kerem ke. Ez ji gundê Sime me. Îro navê wê yê resmî cara dibêjin gundê Celeb e. Ji Sêvkî ye, Celeb Sêvkî ye û ji eşîra Rişwana ye. Ev xelkê Celeb e di qurna di sedsala hejdan de ji Kurdistanê sirgûn bûye hatiye Anadoliyê navîn. Lê ne tenê Celeb, çar gundên Kurd, gundê Sime jê re îro dibêjin Celeb, gundê Ome jê re dibêjin Zincirlikoyu an jî Gürdoğlu, gundê Bulduk jê re dibêjin Bulduk köyü û gundê Kerpîç jê re dibêjin Kerpîç köyü. Evna her çar gund Sêvkî ne ji eşîra Rişwanan e û ji Kurdistanê nefî bûne di sedsala hejdan de. Osmaniya wan pêşê wan daye Anadoliya navîn û nehiştiye paşda vegerin. Çend cara çend cara ew eşîr xwestiye vegerin Kurdistanê. Qismek ji wan bi ser ketiye çûne çiyayî Kurmênc û qismek jî em pê agahdar bûn ku çûne Behra Reş Trabzonê. Karim ji bo wê tabii mêj ez ji gund veqetiya me di sala 73 de ji gund derketim. Hatibûm Swêd ji min li üniversite dixwend li Ankara'ya. Beşa mühendisiya makine de. Hatibûm Swêd ji ber ku dê û bavê min li Swêd bûn wek karkar hatibûn. Hatim serdana wan û ji bo havînekî kar bikim û ew qas. Lê mekteba ku min lê dixwend li Ankara'ya Yükseliş Mimar Mühendislik şagirt ketibûn boykote. Wê demê çep û rast li hev dixistin, hev dikuştin, tevlî hev bû Tirkiye. Heşt meh mekteba me venebû. Şagirta boykot kirin, mekteb girtî bû. Dûra dê û bavê min endîşe kirin. Gotin em Henîfî bişînin ya ew yekî bikuje yan yeke wî bikuje. Wana bû rengî ez li Swêdê jî. Tu na li Swêd dijî, baş e. Kek Henîfî wek te got ji gundê Celebê Celeb girêdayî qûl û qûl û Qonya ye. Celeb girêdayî gelek bajaran bû, girêdayî Qeremanê bû, girêdayî Cihanbîrê bû, girêdayî nizam çend bajar dim dawî dawî sala 1954 de Xuliyê ve hate girêdan. Niha jî ev ê hikûmetê hazir nav kiriye Celeb Mahallesi. Erê na ji bo qanûna bajarokê mezin. Gund û qasaben aliyê me ye Kurda bûne mehele bi rastî ew jî êşeka giran e û xizmet qet kêm bûne. Daxa, daxa. Erê. Keke kîjan sale ji bo çi tu ji welat derketî yanê te behs kir ema tenge veng tenge veng vekî yanê tenge veng em sohbet bikin. Baş e, min got 73 ez sala 1973 ez hatim Swêd. Ji bo tatîlê dê û bavê min li Swêd dijiyan. Ewna nîvê salên şêstî hatibûn Swêdê. Ez jî şagirt bûm hatim dere havîna xwe derbas bikim di cem wan e. Li Ankara tenê bûm ez li Yükseliş Mimar Mühendislik min dixwend. Lê heşt ma ez li Swêd mam ji ber ku mekteb hatibû girtin. Şagirtan mekteb boykot kiribûn. Û paşê ew darbe çebû nizanim çep û rast hevdu kuştin. Dê bavê min nehiştin ez vegerim li Swêd mam. Li Swêd jî min siyaset xwend. Aha. Te siya te zanistiya siyasetê xwend yani tu tu tenge te çi kir tenge behsa jiyana xwe ya Swêdê bikî ji me re? Wala gava ez hatim Swêd Kurdiya min gelek gelek qels bû. Min Kurdî ji bîr kiribû. Ji ber ku 11 salî xwe da ji gund derketim li Golbaşiye girêdayî Enqere li pansiyon da mam sê sala. Û ji xwe mekteba ewil da li gund li Celebê qedexe bû ku em Kurdî xeber bidin. Mamosta mamosteyan faşîst bûn bi rastî. Dûra li Golbaşê eynî tişt dîsa qedexe bû ku em Kurdî xeber bidin. Piştî ortaokul dibêjin cereştî Golbaşê min li Enqere lîse xwend. Li wir jî li yatiliye mam ji ber ku kesî min tune bû. Gava li yatiliye me dime û gund re eleqe tune û Kurdî jî kar neyne Kurdiya min gelekî qels ketibû. Lê li Swêd min firset dît. Cara ewil min li Swêd pirtûkeke bi Kurdî ew jî ew bû dîwana Cigêrxûnê yekem bû. Ez gelekî gelekî şa bûm gava ew dîwan kete destê min. Şev û roj min ew dixwand û Kurdiya xwe ji wir pêş de bir û dûra li unîversîte min fîlolojî xwend. Teoriya ziman û gramatîk min xwend. Kurdiya xwe pêş de bir û dest bi mamosteyetiyê kir li Swêd. Pêşî ji bo mezinên Kurda mamostetî kir ji ber ku ewna xwendin û nivîsandina wan tune bû. Alîkariya wan kir xwendin nivîsandinê fer bibin. Dûra ji bo şagirtên zarokên Kurda mamostetî kir. Dersên wan ê ku Swêdî min bi Kurdî ji wan re alîkarî dikir. Yani em bêjin zanistî min bi Kurdî dida wan. Keke ew resme rejî hevala wanî ser ekranê taybetiyê xwe heye ma ji bo temaşevanê me bizanin. Erê ew her du zarok şagirtên min in Îrfan û Bariş navê wan e. Yê alî rastê min Bariş ê din Îrfan e. Me çîbûn sinifa ewil Min alîkarî wan dikir. Ji ber ku Swêdiya wan jî ne ewqas xurt bû, matematîk û Swêdî û dersên din min bi zimanê Kurdî pêşkêş wan dikir, alîkariya wan dikir. Û çend şûnda li vir ewil car komek Kurdên Anadoliyê navîn, Kurdên mintiqa me yani Konyayê Em gihane hevdu û çend hevalên Kurdistanî jî Mahmûd Baksî, Memo Yetkin me komaleyek li dere ava kir li Swêdê. Komala Karkerên Kurdistan. Ew komala yekem bû ku me li vir danî. Ji bo xatirê ku alîkariya Kurdên ku hatibûn Swêd alîkariya wan bike, alîkariya wan ê civakî û ziman û kultur tiştî wiha. Berî wêna komaleyek bû, komala şagirtên xwendkarên Kurd hebû, KSS û AKSA hebû. Li ewil car di nav karkaran de me ev komale daniye. Mala te ava keda te zêde ye. Lê em werin ser pirsa federasyonê. Qesî ez dizanim Tu li Swêd demekê bûyî serokê Federasyona Komelên Kurdistanê yên li Swêd. Ew kîjan sal bû, bi kîjan Angajmanê bi kîjan toleransa tu bûyî wek Kurdekî Anatoliyê Navîn Kurde me tu hilbijartî tu kirî serokê federasyonê. Tengê ji me re behsa kar û barê wê demê bikî. Wiha bû, gava me komala danî, komala ewil, komala karkerên Kurdistanê li Swêd sal 1976 bû. Û dûra piştî çend sala, salek du sala gelek Kurd wek penaber hatin Swêdê. Ji ber ku eger bizanê 78 li Tirkiye sıkı yönetim, idarê örfî hate îlan kirin. Û sala 80 jî ji xwe darbe çêbû, darbeke askeriyê çêbû. Kurd ji 75 şûnda ji başûr hatibûn û 79 gava Xomeynî êrişî Kurda kir ji Îranê hatibûn. Ji Sûriye kêm Kurda bûn, zêde nehatibûn bi derê. Tabii wê demê gelek komala hatin sazkirin. Ev komalek hatin sazkirin hemû ser bi siyaset bûn, rengê wanî siyasî hebû. Yani girêdayî partiyên siyasî bûn evna. Destpêk de van komalana bi hev re federasyon ava kirin. Bes piştî salek, du sala, sê çar sala ew nebû. Li hev nekirin yani nikaribûn pêş de biçin. Ji ber ku siyaset wek îro jî em bêjin maalesef daxewa siyasetên Kurda gel hev hevkarî zêde tune em vê dizanin. Wê demê jî wiha bû. Wê demê min pêşniyarek anîbû ku li her belediyê ku Kurd lê dijîn meriv komalekî saz bike û hedefa komale tene ji bo alîkariya Kurdên ku li wî belediyeyê dijîn bibe. Bira ji siyasetê dûr ji tesîra siyasetê dûr bikeve bes bi hev re piştgirî bikin ji bo tevgera li Kurdistanê li têkoşîna li Kurdistanê bi hev re. Û sala 85 ku 17 komaleyên ku federasyon pêk anîbûn nikaribûn serkevin, li hev nekirin. Ez bi xwe jî di vî kongrê de ne beşdar bûm. Lê di kongrê de biryar dane ku warin ser teklîfa min ku li her belediyê komaleyek saz bikin û ew federasyonê pêk bînin. Me komîteyek hilbijartibûn, ez jî ketibûm wê komîteyê lê bê ku haya min jê hebû. Welhasil me kar kir li 10 bajarên Swêdê me 10 komele ava kirin. Ev komelana hatin federasyon sazkirin sala 86. Û yên komeleyên ku ser bi siyaset dûr ketin. Û gelek karên bi hêja hate kirin di se çar salên pêşîn de. Bes paşên dîsa siyasetan ketin naveke müdaxale kirin îro jî di bin tesîra siyasetê de maye bi daxewe. Yani dema ku me ew saz kir ser esasî komeleyên belediyan di her kongreyê me de parlamenterên hemû partiyên Swêdê nûner ji hemû partiyên Swêdê yan parlamenter dihatin kongreya me dibûn mêvan û axaftina xwe dikirin. Kadrê komale pir mezin bû. Lê dûra ku sala 86 Birêz Olof Palme daxewa hate kuştin ev polîsekî Swêda bû Hans Holmer teoriyek pêş danî ku Kurda ew kuştiye PKK li paş vê erkê daxewa zirareke mezin da Kurda em bêjin nefsê Kurda. Ne federasyon îro heye bes di bin tesîra hinek siyasetan de daxewa hêfa yani. Ê baş e. Kekê em ez dema tu têkiliyên te bi Kurdên Sovyetê re, Kurdên Qafqasya re gelek zêde biyê, ez dixwazim wek Kurdên Anatoliyê û Kurdên Xorasane ew Kurdên Sovyetê jî bîşek ji Kurdên ji dervayî welatê Kurdistanê hêne hatine tespît kirin, weng ji te qebûl kirin ji heft parça yek e. Qesê ez dizanim têkiliyên te bi rewşenbîrên me yên ji Qafqasya ji dewletên Sovyetên berê çêbûne ji me re behsa wan bikî pêçekê. Nasandina te wan çawa bû, te ziyareta wan çêbû, te çi kir, wan çi kirin kerem kir. Niha ew Kurdên Sovyetê qismek ji wan e, Kurdên Yêzdî ne. Ew ne di şerê cîhanê yekemîn de gava ku qira Ermeniya hate kirin alî dewleta Osmanî de û Kurdên Yêzdî jî tev Ermeniyan hatin qirkirin, qismek ji wan tev xelkê Ermenî, gelê Ermenî çûn ewke çûn alî Yêrîvanê de, alî Ermenistanê de. Hînge Sovyet hebû, ketin bin baskê Sovyetê. Li demekê şûn de, li dema Stalîn de qismek ji wana li barê de Müslüman jî hebûn, Kurdên Müslüman jî hebûn. Dema Stalîn de ew Kurd sürgün kirin ji bo Kazakistan û Tacikistan nizanim ew dewletên Asya Navîn. Lê tabê ew Kurdên Ermenistanê xebatên pir mezin kirin ji bo çanda Kurdî. Bi taybetî komkirina folklora Kurdî de gelek gelek xizmeteke mezin kirin. Têkiliya me wan gava li me komala karkerên Kurd li Swêd amade ava kiribû, me piştî yek du sale dest bi rojnameyekî kir, Roja Nû. Wî çaxê têkiliya me çêbû wan re, me dişand û me bi name bi hev re kontak çêdikir. Di sala 79 de ez û du hevalên din, yek ji wan Kurd Salih Înce, yê din jî hevalekî Swêdî Lars Törn, em bi se erebe heta ew kir çûn, heta Yêrîvanê çûn. Li Yêrîvanê me ew nas kirin. Yek ku me nas kirin kî bûn em bêjin ez di behsa wan bikim. Xelîlê Çaçan Muradov Kurdekî gelekî welatparêz û hêja berpirsiyarê ew ew bira ew ya Apo Apo Xelîl berpirsiyarê radyoya Yêrvanê bû. Bi me re interview çêkir digot ev radyo gazeta bê kaxiz e. Sînora nas neke. Bi taybetî jî karekî mezin dikirin ji ber kultura Kurdî pir pêş de biribûna. Dura em çûn serdana rojnama Kurdî Riya Teze berpirsiyarê rojname Riya Esedî Mîryo Esed bû. Me ew ziyad kir. Li wir şairekî Kurdî navdar Qaçaxî Murad me ew nas kir. Li Enstîtuya Kurdî Qarlanî Çaçan û Mihoyî Çeto çend navendî jî me nas kir. Hecî Cindî bi taybetî ew ku li resim de alî polîspî Hecî Cindî yek ji Kurden Yêzdî ku dema qira Ermeniya de tev gelê Ermen çûye bin baskê Sovyetê Ermenistanê. Hînge 19 salî bûye. Li wir di yetîmxaneke Amerîkî de mezin dibe, xwedî dikin. Li wir li keçeke Kurd Ela Îbo nas dike. Paşê ew ne bi hev re dizewcin û pênc zarê wan çêdibin, pênc qîz. Her pênc jî ew kirin, akademîsyen in. Yek ji wan e Nura Cawerî ku yek ewil kes ku kompozîtora Kurdî ye bi stranên Kurdî bi nota nivîsandiye. Yek din jî heye Cemîla Celîl lê me daxa me ew nedît. Û Heciyê Cindî bi xwe jî folklora Kurdî kom kiriye. Yek ji wan folklora Kurmanc e. Ez barim li Tirkiyeyê hate çapkirin niha. Ez dikarim orîjînala wê nîşanî we bidim belkî. Erê dibe. Ev ya ji 660 rûpelî pêk tê. Her varyantên çîrokên Kurdî jî tê de hene. Em bijîn çîrokeke ya ker û kuluk 32 varyantên wana kom kirine. Çîrok, stran, gelek tiştî folklor yani kom kirine. Tev Alî Abdurrahman. Ev ya 2036 de 1000 nüsxe hatiye çapkirin. Ve dema Stalin hinek ji wana ew kiriye. Şewitandine nizanim dest danine ser ew kiriye pir kem nüsxe maye. Ev nüsxe Xelîlî Çaçan Murado berpirsê Radyo Kurdî. Bi kurê xwe Timûrî Xelîl şandibû Lenîngradê. Wê demê min Cigerxwîn biribû Lenîngradê ku Profesor Qanatê Kurdo ziyaret bikin. Ew ê pêşkeş kir ji bo Cigerxwîn. Min ji Cigerxwîn re got, min got Seyda ew ê ez dixwazim wer bigirim û çap bikim. Got bira ji te re û dest min de maye. Lê berî ku ez çap bikim li Tirkiye ji alî Weşanxana Avesta de hatiye çapkirin. Sala 83 bû ez barim, 82 de 83 bû Cigerxwîn min li Swêd nas kir. Min ew bira Lenîngradê serdana Qanatî Kurdo. Qanatî Kurdo profesoreke Kurdî ye. Di zimanê Kurdî de, edebiyata Kurdî de profesor e. Ji xwe pirtûka wî heye du cîlt me li Swêd hate çapkirin. Tarîxa edebiyata Kurdî. Naxêr ne ew resim e. Welhasil em çûn serdana Qanatê Kurdo. Qanatê Kurdo di serokê beşeke Kurdî di Enstîtuya Rojhilatnasiyê de bû li Lenîngradê. Gelek berhem ferheng çap kiribû wana û çend hevkarên wan jî hebe. Ez bawerim resime li cem te du jinên Rûs û li gel jineke Kurd Zere Yûsûf, Ordîxanî Celîl û Cemşîd Heydarî resmek heye. Gerek li cem te hebe. Erê ev resim. Ew ê li pêş, ew ê li çepê Kerûm Eyûbî ye. Li çepê wê Cigexûn e, dura çepê Cigexûn Qanatê Kurdo ye. Ya li pê jî ji ya li pê du jinên ewil Rûs in li ser ser folklora Kurdî dûr kar dikirin. Ew Muselyana bîblîografiya kitabên Kurdî ez bawerim çend hezar ev kiribûn çap kiribûn. Yê din jî Navê min ji bîr kir a rastî huzûra xwe jê dixwazim û Zara Wusuf avê li ortê ji Kurdên Gurcistanê li Lenîngradê di beşa Kurdî Înstîtuya Rojhilatnasiyê de li ser folklora Kurdî kar dikir. Cemşîd Heydarî îro li Hewlêrê ew bi xwe li ser edebiyata Kurdî kar dikir û profesorê edebiyata Kurdî ye û Ordûxanê Celîl Ew jî her wiha li ser folklora kurdî karên baş kirine. Kekê li va gotinana bi şin da eger tu te tu çûyî Sovyetê te ew Kurdê Êzdiyê me Nuran te nas kirin bi ditîna te tu Kurda me Anadoliyê gunde me bidî Bidî ber hev bi wan va çi nêzî hev e em dervayî işte dervayî ewna êzdî ne Kurdê me Anatoliyê bûna misilman yan jî misilman in ziman ziman folklorê de em nêzîkiya me çi qes e tu çûyî ferqa çi te çi Belê em gelekî nêzîk in ji ber ku zarayvê me hevdu digire pir nêzî hev e zarayvê me. Bes tabi awana li dibin baskê Sovyetê de firset dîtine xwendine gelek nivîskarên wan hene li hebûn li li Ermenistanê. Ta ku şerê Azerbaycan piştî ku perestroyka şerê Ermen û Azeriya dest pê kir gelek Kurd Ermenistan bi cih hiştin û hatin Krasnodar û Ewropayê û cihên din jî. Lê bes Kurdên Êzdî ye di bin baskê Sovyet de pir welatparêz bûn, xizmetên pir pir mezin kirin ji bo zimanê Kurdî, edebiyata Kurdî, kultura Kurdî a rastî. Yanî li cem me li cem me di nav folklora me de jiyana eşîrên me de şopên şopên êzdîtiyê hene te te tişte wana tespît kirin yani te çi dît? Wallahi yani jiyana we wek yê me bû, wek adetên me bû. Tabi alî din de ew ke ya em bêjin niha yani ê me Kurdên ku Anadoliye navîn de Henefî ne, mezhebê Henefiyê de ne. Li Kurdistanê ne Henefî ne, Şafî ne. Diyar e gava ye me hatine. Ji ber ku koçer bûn, belkî têsira dîn zêde li ser tune bû, li Tirka ewna mecbûr kirine bibin Musulman. Li îhtimaleke pir mezin Kurdên Anadoliyê Navîn yan Alewî bûn yan Yêzidî bûn. Ji ber ku meriv dikare di her du ew kes jî kultura Kurda Anadoliyê de her du jî hene yani em bêjin hinek cejn hene em dikin nizanim ber roje dua dixwînin tiştî wa heye. Qenata min jî ew e yani yan em Êzidî ne ji ber ku 200 sal bêtir e ji Kurdistan derçûne. Belkî hinek mintiqa bêtir jî ji 200 salî jî bêtir. 300 sal, 400 sal ji Kurdistanê qetiyane. Rast. Rast e. Ji bo Kurdên Sovyetê tiştekî tu bidî ser heye? Walla Kurdê Sovyetê yani ez sê car çûm serdana Qanatê Kurdo. Cara pêşin çûbûn ew ya dît ewî ew kir tarîxa edebiyata Kurdî destnivîs dabûn ji bo ez çap bikim li Swêdê. Me ew li Swêdê hate çapkirin du cilt. Paşê Careke din ez çûm min pere întervîyek çêkir. Cara siyek ez ê biçiyama ez çûm le nexweş ketibû bi nexweşiya seratanê ketibû û halê wî tune bû ku ew întervîyek bide. Ez din min ew cîşt. Gava jî vefat kir çû serê xwe danî min xwest herim cenaze de beşdar bibim bes vîza dereng ma. Edin tev kurê Cigexûn Keyo rehmetî em 40 roja wî da çûn li wir beşdar bûm em malbata wî xanima wî kurê wî ziyaret kir çûn ser gora wî ve destek gul danî ser gora wî ew bû. Ev Kerîm Eyûbî ku min qal kir ew Kerîm Eyûbî Kurdê Rojhilat bû Dema Mahabadê de tê Sovyetê ji bo xwendinê. Lê gava ku Komara Mahabadê hildiweşe li wir dimîne. Û Cemşîd Heyderî jî ew jî Kurdê Hewlêrê ye bi riya Partiya Komûnîst hatiye Sovyetê li wir xwendina xwe temam kiriye, îcaza xwe girtiye û niha jî teqewid tabî niha emrê wê êpî 80 dîtiye. Li gava Başûr azad bû li Swêd dijiya. Başûr azad bû vegeriya Başûr li Üniversita Selahaddin ders da. Niha jî li mala xwe ye. Li Hewlêrê. Baş e keke can spas ji bo agahdariyên balkêş û biranînên xetawanên ziman. Temaşewanên delal me em niha berdewama me nîv saet xilas dibû xilas dibe. Em gelek însan ji li me temaşe dikin ji min re ser WhatsAppê ser Messenger peyam tên lê ez nikanim wan mêzekim min biborînin. Ez ê paşê bi we re di têkiliyê kevim bersiva we bidim. Hûn her hêbin her bijîn. Silav ji her Kurdekî li ser dunê dijî her çar parçe Kurdistanê û Kurdên li ku dijîn silav ji we re. Em niha dixwazin bernama xwe berdewam bikin. Ez niha werim bêşa din em derbase têkiliyên mêvanê xwe Kek Henîfî û Cigerxwîn bin. Ji ber wê ez dixwazim ji we re helbesteka Cigerxwîn bixwînim. Dîsa ji te dûr im welat, dil ketiye gomanen dikûr. Ger dûr û nêzik bim ji te, her dem li ser te kûrekûr. Gava ji te ez bi dûr bim, ne ku ditirsim ez ji şûr. Divên çarekê bikin, ji ser te rakin pîs û tûr. Tim dar bi deste dijmin e, Em ê têne kuştin rengê mûr. Kurên te serxistin xewê lê ez dinalim wek bilûr. Kîngî ji xew rabin gelo yan kîngî em dadin tenûr. Divêm bi ser çiya kevin dîsa bikin tev qûreqûr. Welat çiqas dûr bî ji min di dil dibî pertev û nûr. Ne bes xumanî dijmin e, dijmin pir in nêzêk û dûr. Wek baz cihê kurd tim çiya, Dijmin di nav xwen û qusûr, di bin piyên tenga dê çûn kal û jin û bapîr û hûr. Pirçî û tazî û reben, çarax di pê û mil bi tûr. Derd û kulan dil kiriye ron, ta ku cigerxwîn bûye kûr. Erê ew jî helbesteka ji cigerxwînê nemir min ji we re xwend bawerim hûn ê jê memnûn bin. Ez ne helbestwan im lê min li ber xwe da ji we re bixwînim. Hevalê rêjiyê jî mala wan ava muzîk dane ser. Kek Henîfî te cigerxwîn çawa nas kir? Erê ew keke dirêj e. Çûbûn Yêrevanê, li wir xeberek hat gotin Cigexwîn emrê xwe kiriye. Tabi ez pir ber xwe ketim ji ber ku Kurdiya xwe min ji dîwanên Cigexwîn pêş de bir a rastiyê. De piştî ku em hatin Stockholmê min bîst ku Cigexwîn hatiye Stockholmê. Hatiye Swêd yani. Û pir şa bûm bi rastiyê. Di rojekî di meşeke Kurdî de, meşeke protestoyê Kurdî de li hember dewleta Tirkiye na nayê bîra min kijanek bû de sala 79. Ciyê xwe jî hatibû beşdar bûbû ew ji xwe her çend bi emr bû jî me wek milîtanekî di meşa de tim beşdar dibû. Ez çûm min xwe da naskirin, min got Seyda ez ê rojek ha ew li bajarekî din dima, li bajarê Uppsala ye. Ez ê rojek bem serdana te, min adresa cî ku ew lê dima girt. Şevek ez û kur xalê xwe em li arabê siwar bûn çûn Uppsalayê. Teqrîben 80-90 kîlometre ji Stockholmê dûr e. Cigehxwîn di maleke îxtiyaran de dima. Em çûn me ew dît odê de tenê bû û seqoyê xwe li xwe kiribû, kumê xwe dabû serê xwe û rûniştibû wiha. Min got Seyda ew çi hal e? Got wela ew ke got sar e, serma digire. Kesek jî bi ser de nehatiye, esas Kurdek jî wezîfedar kirdibûn ku li alîkariyê cigêxwîn bike, li ser bisekine ew bike. Lê me zikir rewşa cigêxwîn ne baş e. Min got Seyda em diçin. Got çawa? Min got em diçin cem min, tu dibî mêvana min. Ji xwe tiştekî wî tune bû. Çend pirtûk û pîjama wî hebûn. Me xistin torbeyekî li arabê siwar bûn hatin mala min li Stockholmê. Piştî çend hefta xanima wî keça wî Gulpeyî jî hatin ji Sûriyê hatin îltîca kirin. 6 meh mala min de mêvan bûn. Li Cigehxûn gava hatibû Swêd sala 79. Dîwana wî ewil sala 1945 de, ya dudiya 1954 de, ya sêya jî 1973 de hatibû çapkirin. Lê gelek destnivîsên Cigehxûn wekî din jî hebûn. Edin min biryar da min got Seyda dîwana te çap dikin. Şa bû tabii gelekî şa bû. Ma dest pê kir pênc dîwana Seyda Cigehxûn her sal yek dîwan min çap kir li Swêdê. Û sala û Cigehxûn min bir Almanya cem Kurda, bir Leningradê û alîkarek bir Norveçê li Fransayê şan li Fransayê cem hevalên din. Epê li Ewropayê gerê û gelekî kêfxweş dibû ku Kurd li Ewropayê xwe rêxistinî kirine û teknîka pêşketî kar tînin. Lê tabî piştî 6 meha Cigehxwîn re mal derket û mafê wî rûniştina Swêdê danê. Me çû mala wî saz kir, mala xwe rûnişt û 84 a şevekî nîvî şeve bû, berbang bû. Telefona kat zavayî Cigehxwîn vefat kiriye. Kuro çawa dibe falan bêvan wallahî wa. Di ez rabûm çûm ez ji xwe ez wek endamekî malbata Cigehxwîn bûm a rastî. Çend roja me cenaze taziye veda li Swêdê. Xeber da Kurdistanê Sûriyê. Ewana ji hazîrê xwe kirin. Lê kesekî ku Cigehxwîn bibe. Welêt tune bû. Min da ser milê xwe da ser milê xwe. Tev xanima wî, bûka wî û du keçên wî min ew kirine. Du bûk û du keç û xanima wî. Pênc jin û ez em me tabût hilda ber bi Rojava çûn. Gava em hatin Şamê di balafirgeha Şamê de nêzî 2000 Kurd hatibûn pêşwaziye ciyê xwe. Dura du erebe em siwar bûn ketin rê ber bi Qamişlo nîvî şevê. Berbangê em gihan Hesekê saet dora 6 bû teqrîben serî sibê lê xelk rabû ser piya bû li her du aliyê re keç û bûk û bi tilîlî nizanim bi çi pêşwaziyê cenaze cihê xwe dikirin. Hesekê ji Qamişloye teqrîben 80 kîlometre dûr e. Heta Qamişloyê mahşer bû. Her du aliyê re xelk hatibû bi traktoran, bi motorsiklatan, bi kamyonan, bi otobüsan, bi erebeyên prîvat. Gava gihan Qamişloyê serî gir deryayek xelk kom bûbû li pêşiya evke. Tabûta jî yekûn ser tiliyan xwe ew kirin wek parkekê heta ber mala wî birin. Li wir rak bû, li wir veşartin. Hefteyek ez li wir mam taziyê çêkirin. Û tabi şagirtên Kurd û polîsên Kurd, leşkerên Kurd çî Kurdî ew hebûn resmî di ciyên resmî de kar dikirin an jî diçûn xandine ew dikirin. Dest jê berdabûn hatibûn hatibûn pêşwaziya cenaze cigehxûn. Çend hefte berî wêna Indira Gandhi li Hindistanê hatibû kuştin bi ewkekê. Dora 20,000 kesî Indira Gandhi pêşo ew kiribûn merasîmê de beşdar bûn. Lê gava cigehxûn me bir li wir hesab kirin 250,000 kes hatibûn pêşiya cenaze cigehxûn. Keke Henefî dema hûn ji Swêdê firiyan Şamê dewleta Sûriyê pirs çêkirin tu zordarî? Naxêr pirs çênekirin. Heta yani gava em li Şamê peya bûn me zikir yekî navê min hildide diyara hevalên li wir ew kirine wek ez erebî jî nizanim li wir. Hat alîkariyê min kir em derbas bûn û li Qamişlo jî paşê min bîst ku qaymeqamê Qamişloyê gotiye we çima xeber neda min ez jî bihatima min jî pêşwazî bikira. Na tu ew tune bû tu engel tune bû li wir teqrîben hemû partiyên siyasî Kurd li wir beşdar bûn û axaftina xwe kirin ser cenaze cihê xwe di kona taziyê de teqrîben hefteyek berdewam kir ez bawerim. Koneke taziyê vedabûn ber mala Cigehxwîn. Ji xwe cenaze jî di hewşa mala Cigehxwîn de veşartin. Hat veşartin. Erê, ji ber ku tavsiye ewka wî ew bû, daxwaza wî ew bû ku di hewşa mala xwe de bê veşartin. Niha keke mala wî wek muzexane tê bikaranîn an jî tirba wî kes lê meze dikin xebera te heye ji wan tiştan a? Belê wek yani kesek te dirûnan e lê Kurd lê xwe derdikevin li tirba wî û wek muzexaneyek gotin rastî nizanim çawa ye. Belê. Ê baş e kekê mala te ava dîsa tiştên gelek balkêş te gotin bi biranînên xwe. Te kare weşangarî jî kiriye kekê em werin ser tengê behsa kare te yî weşangariyê te qurt çend çitwanî ziman lê te çawa bû armanca te çi bû ku te weşanxane ava kir li Swêd li Stockholmê te çi qas tu bi rê çûyî te çi qas bi ser ketî te çend pirtûk çap kirin çawa bû belavkirina pirtûka tu jê memnûn bûyî ji wî karî? Ya tabii yani gava çavam qal kir gava zatim Swêdê Kurdiya min gelekî qels bû. Lê ji saya Dîwana Cîgexûnê yekem de ku ketibû destê min, min kurdiya xwe pêş de bir. Dû re tabî hevalan ji Kurdistanê re têkiliya me çêbû, me kurdiya xeber da. Yani min kurdiya xwe cardin zindî kir. Feqet min ji ber ku mamosta bûm ez, mamostatî dikir lê materyal tune bûm bi kurdî. Loma yek ji dewleta Swêdê alîkarî dide mesela ew çi dibêjin jê re ew kak kulturê sazûmaneke kulturî Swêdê ya dewletê gava tu pirtûkekî bixwazî çap bikî yan jî karekî kulturî bikî miracat dikî ew dikin eger biecibînin alîkarî dikin. Mesela ew pirtûkên ku min li Swêd 16 pirtûk çap kirin ya nivîskarên Kurda cihê cihê ji bo hemiyan ji dewleta alîkarî min girt. Lê tabi daxewa bazara pirtûka Kurda zor zor qels bû. Divê wê jî îfade bikim yani. Dûra me ew kir kovarek derdixist roja nû. Ez barim ev hin jî berdewam e pê min hevalên din berdewam dikin yani. Yani tu dizanî Kurd zaten naxwînin wê demê jî hîn qels bû. Te dev ji vî karê weşangeriyê berda ne te tu gêştî armanca xwe te ew pirtûkê zanayên me, rewşenbîrên me, nivîskarên me te çap û belav kirin, te got bes e ez dev ji vî karî berdim. Na wala ji ber ku yani dewlet alîkarî da bes ne tamam ji bo tamam bêtir ji beriyê min diçû ya jî ji xwe hatineke min zêde jî tune bû ancak min dikarî îdara xwe bikim. Loma gava bazar jî nebû wek Ehmedê Xanî gotiye 300 sal berê jî bazareke Kurdî tune bû yani eger bazareke Kurdî hebûya bêguman min dixwast dûr de pêş de biçim lê daxa ew şi nekir. Yani îmkaniyetên aborî rê nada ku ez dewam bikim. Hevalên rêjî jî ew çend pirtûkên te Erê ev pirtûka ev şêrên bi Swêdî hate çapkirin li Swêdê. Şêrko Bêkes xelata Tucholsky li Swêdê girtibû. Tucholsky yek ji penaberên Alman bû hatibû li Swêd bext xwestibû lê nedabûn. Paşê Swêd ser navî wî xelatek amade kir û Şêrko Bêkes ew xelata wergirtibû. Belê. Ê baş. Şêrko Bêkes kurê Bêkes e, şairê Bêkes e. Li Başûr bûbû wezîrê çanda Kurdî. Lê gava ku hikûmetê xwest rojnama Azadî li wir qedexe bike, ji wek protesto dest jê berda, ji wezaretî wezîrbûnê dest berda. Belê. Ê baş. Kekê em tenge pêş de herin. Belê, kerem ke. Tu ez warim ser ekê. Tu dizanî 25 salin li Stockholmê di bin weşanên APK, weşanxana APK de kovara Bîrnebûnê ye, kovara Kurdên Anatoliyê Navîn 25 salan weşana xwe berdewam dike, tê çapkirin û li Ewropa li welatê belavkirin. Li gor te kovar bi ser ket an jî tu kovarê ez dizanim tu kovarê dixwînî armanca xwe bi cî wanî kovarê tu tengê em berva Anatolî Navîn warin tu çi difikirî ji bo wê? Yani dive berê her tiştî ez bîrnebûnê û hevalên ku bîrnebûnê derdixin pîroz bikim. Bi rastî 25 sal yani çaryek sedsal e bê qusûr ev kirin weşana xwe berdewam kirin. Elbet her jimar jimara bi posta te ez dixwînim û kêfa min te. Tabii yê me Kurda statîstîk tune em nizanin çend kes dixwîne, çiqas dixwînin, çiqas Kurd nas dikin ev tiştana em nizanin lê ji ber ku heta niha li ser piya maye ev serketineke mezin e bi qenaata min. Karekî pîroz dikin heval. Taybetî jî Elî Çiftçî divê meriv pîroz bike. Yani tu. Tu rexne te tunen, rexne negatîv, neyêrînî yanî me çi hîn çi dikaniya me bikira yan jî Rexne meriv çi bike ji bê îmkaniyet e ev tişta Kurda Anadolê li navîn derxistine yanî dibe meriv xwedî vicdan be berî ku rexne bigire zanî na walla rexne yani em ne rexistin em vekirine tu dikanî rexne xwe jî bikî. Ez zanim ez zanim bêguman bêguman. Lê bes na na baş e rexne min tune a rastî. Ê baş e. Kekê bernama me li gor li gor formata me dema me xilas bû lê em 15 deqa em dirêj dikin. Em dirêj em dirêj dikin 46 deqe ne em bernama me çêdibe. Em tenge em tenge şore hûnin ser Kurdên Anatoliyê dema tu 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 dê bavê te li hatine Swêdê tu jî tu jî hatî cem wan wê demê rewşa Kurdên Anatolî navîn li Stockholmê li Swêd çawa bû têkiliyê wan çawa bûn tenge behsa wan bikî ji me re. Niha sebebê ku Kurda Anadoliyê navîn hatin Swêd bêtir sebebên aborî bûn û sebebê esasî şerê cîhanê duyem bû. Ji ber ku gava şerê cîhanê duyem qediya Ewropa gelek welatên Ewropa destpêkê de jî Almanya hatibû rûxandin bi erdê re hatibû raxistin zanî. Û Amerîka fonek çêkir, fondasyonek çêkir, Marshall, alîkariya Marshall. Û ji bo ku ji nû ve ava bikin. Ji ber ku di hundirê şer de gelek kesên ku karibin kar bikin jiyana xwe ji dest dabûn. Pêwîstî bi karkaran hebû. Bi taybetî jî Swêd. Him Almanya him Swêd. Ji ber ku Swêd neketibû şer û ticareteke mezin kir di ser avakirina Ewropayê ji nû ve. Loma tê bîra min zaro bûm em 10-12 salî bûn li Ankarayê qala yekî Swêdî dikirin ku ew xelkê dişîne Ewropa. Swêdê. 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 Erê. Wê demê salên şêstî de zanî teze makîne ketibû erdê ew gundên Kurda teze rûyê wan destê wan pere dîtibû. Ji ber ku berî wena bi şiklekî pir îptîdayî rêncberî dikirin. Gava makîne ket vê webe gelek karker zêde man bê kar man yanî û li Ewropa jî baş pere didan, şert baştir bûn ji welêt û Kurd û Tirk dest pê kirin hatin Ewropayê ji bo ku kar bikin. Di destpêka hefteyê de yani gava ku ez hatim Swêd teqrîben 250 Kurd hebûn. Me gava me komele saz kir 76 de me lîstek mezin çêkir em gihan 240 navê. Tabii zarê wan jî ew ku bêje 500 kes ya hebû ya tune bû. Xên ji şagirt xên ji xwendkarên Kurd ew jî belkî sed hebûn. Lê destpêkê de şiyar nebûbûn ew Kurdên Anadolê navîn bi taybetî şiyar nebûn. Me dixwast zarê wan bên zimanê Kurdî ji ber ku Swêd îmkan hebû ku her zaro dikare bi zimanê xwe yê zikmakî perwerde bibîne, dersa bibîne, zimanê xwe yê zikmakî fêr bibe, pêş bibe. Me gelek têkoşîn da ji bo ku malbatan îqna bikin ku ew bikin. Dûra destpêkê de halê wextê wan karker bûn. Her ticaret nedizanîn, tecrübe wan ticaretê jî tune bû. Pê de pê de dest bi ticaretê jî kirin. Îro halê wextê Kurdên Anadolê Navîn gelekî baş e, pir pir baş e. Xudan kar in, xudan kariyer in. Mesela gelek avukatên me hene, gelek parlamenter hene, nizanim di her beşê de rojnamevan hene, di her beşê de Kurdan Anadolê xwedî kariyer gelek in. Û edin ew ku xwe înkar bikin an jî ji Kurdîtiya xwe dûr bimîne tiştî wan nemaye edin. Her kes zarê xwe navê Kurdî datîne. Te şeva Kurdî, Newrozê te Newrozê pîroz dikin. Rewşa wan baş e niha. Baş e. Swêd rewşa Kurdên me Anatoliyê baş e. Mala te ava. Belê, ji xwe loma Erdogan pir aciz bûye dibêje terorîstan bidin min qala 30 terorîstî dike. Halbûkî ewî ku Erdogan wek terorîst nîşan dide hemû Kurdên ku ji bo doza Kurdî xebat kirine. Em bêjin zimanê wan bi pêş de birine an jî têkiliyê siyasî danîne ketine parlamentoya Swêdê. Mesela yek ji wan Evîn Încîr keçeke Kurd e, sosyal demokrat e û par hat hilbijartin ji bo parlamentoya Ewropayê. Û Tirk ew ê jî wek terorîst dihesibînin û dixwazin feqîrê tu karekî wê terorîstî tune ji ber karê ku ew dike aşikare ye yanî. Tirkiye xwe rêzî kir bi rastî. Ev Amîne Kakeba ve keçeke Kurd wextî xwe de di rêxistina komala de li Rojhilat pêşmerge bû. Li piştî şer hat guhartin hate Swêd li vir xwe gihand pêş de çû bû parlamenter. Ev cara periyoda sêyemîn ez bawerim me tê hilbijartin ji bo parlamenterê Swêdê. Û Tirkiye wê jî dixwaze. Yani niha piçek insan ar dike. Keke ez şore yani tu hatî ser ve min xwest pirseka min e û tu li Swêd dijî û niha navê Swêd û Fînlandiya ji bo bibin endamên NATO'yê serlêdana wan te çêdibin. Tirkiye hemberî wan eka wan divê ez ê veto kim. Xwestina endamtiya wan dixwaze ji bo wê jî ana Swêd û Fînland ji bo daxwazên Tirkiyê gaveka erênî bavêjin ewna jî qebûl nakin. Bi çend deqa ji me re te teng tişt behs kirin ema yanî tu çi difikirî ji bo vê? Ew rewş ku da biçe têkiliyên NATO'yê, Swêd û Fînlanda, daxwazên Tirkiyê berva ku ve herin tu çi tehmîn dikî? Ya niha ew gelek cara em şahîd bûn ku Erdogan tiştek dibêje li piştî demekî gava Hinek hêz li ser li hember disekinin fikrî xwe dugare yani pêra ew tune ew dirûşa wî wiha ye ma daxewe. Niha tabi gava ew li îtiraz dike ji bo endametiya Finlandiya û Swêdê ji ber ku dixwaze hinek tawîz bigire. Li ew jî dizane ku destûra Swêdê ya bingehîn û ya Finlandiya ne mimkün e daxwazên Tirka bi cî bîne. Lê Erdogan Gava dengê xwe yê veto nîşan dide, bêtir dixwaze li gel Amerîka hinek tavîz bi dest kine, an çekan ji wir dest kine, an mahkema Halkbank li dere bê sekinandin. Tiştî wiha ye ji ber ku dinya alem dizane ku Erdogan û dewleta Tirkiye sûcê şer, sûcê li hember mafê mirovan kirine. Û hemû dewlet ev tiştan not kirine. Eger rojek hat wê ew kirine. Li bendê ne ku rojek belkî wek Milosevic Erdogan jî bidarizîne. Lê tabî li vir esas Swêd û Fînlandê bi qenaata min nexweş e ku terin ber dingê Erdogan minaqeşe dikin. Ew ne muracetê NATO kirin. Bira NATO li gel Erdogan xeber bide. Amerîka xêratina Finlandiya û Swêdê kir. Bira Amerîka li gel Erdogan xeber bide. Çima berpirsyarên Swêd diçin, Finlandiya diçin li gel Erdogan xeber bidin. Qenaata min dûr da kêmasiyekê dikine. Lê bes li Swêd di medya Swêdê de gelek rojnamevan û gelek em bêjin Pispor û rûspiyên Swêdê li hember Erdogan pir pir gelek maqale nivîsandin, gelek nerazîbûn nîşan dan. Yani Erdogan xwe rezîl kir li hember cîhanê. Dikarin wê bêjin. Ê baş e. Kekê êdî êdî saet kame ji çi ji dibe. Belê. Gotinên te yên dawiyê çi ne ji bo Kurda Anatoliyê Navîn, ji bo jiyana li Swêd, tu çi dixwazî ji mêvanê me re bêjî? Tiştî ku ez dibînim Kurdan Anadoliyê Navîn şiyar bûne. Edî kesekî şiyar nebûyî nemaye. Esas Kurd temamê cîhanê li her derekê şiyar bûne. Zanê din ew refleksen netewî nîşan didin. Ez dibînim ew ciwanên Kurd Anadoliyê navîn înteresa wan ji bo pirsa xwe pêş dikeve. Lê ez dixwazim ku ewên ku li camîya li unîversîte dixwînin ew lêkolîn dikin bira li ser noxteyekê bisekinin. Ew gelên ku di rewşa Kurda Anadolê navîn de di çerçeva zagonên navnetewî de çi mafên wan hene ku em wan doza wan mafana bikin. Em bêjin Kurda Anadolê mesela misalek bidim ez Kurdên Sovyetê berê îro li Krasnodar in, otonomiya wan ê çandî heye. Otonom in yani di pirsa çandî de. Divê Kurd û Anadoluyê jî di di vî warî de lêkolînê bikin û hedefekê bidin pêşiya xwe. Ji ber ku em ne hindik in, bi rastî ez texmîn dikim ji milyonek bêtir in ji Anadoluyê navîn de. Mesela ev Kurdên ku asîmîle bûbûn ew ne ji hêdî hêdî şiyar dibin ev dibin. Dibe çi mafê wan heye di çerçeva zagona navnetewî de doz lê bikin. Ez vê tavsiye dikim. Spas keke can. Serçavê min. Her bijî mala te ava. Temaşewarên delal em dîsa hatin dawiyê bernameka xe. Em saetek em li ba we ne hûn jî bûn mêvanê me birêz Henifî Celeplî dîtinen xe biranînen xe bi zimanekî zelal û xweş ji me re behs kir em pê gelek kêfxweş bûn û em didikim hûn jî pê kêfxweş bin. Ji Ewropa de, ji Stockholmê de, ji Kölnê de em silavên germ ji Celebê re bi taybetî dişînin, ji Kurdên Anatoliyê Navîn re, ji Kurdên hemû li ser dunê dijîn re silavên xwe ji we re dişînin. Ez dixwazim daxuyaniyekê eşkere bikim li Stockholmê Weqfa Kurdên Anatoliyê Navîn Ma pêş me roja roja Sonntag roja pênca ma şeşa pêncê Hezîranê saet li çara li Restorant Parabolen li Handinê nasandina bi bi tevev rûniştin xwarin sohbet muzîkê re şevekê bi xwarin û muzîkê amade kirine. Em Kurdên doraliyê Stockholmê ji bo piştgiriya xwe bidin Weqfa Kurdên Anatoliyê Navîn em wan dixwazin ma ew herin li wê derkê beşdar bim zarokê xwe bibin û ra mala we ava. Kek Henifî ez carek din bi navê Çarpêl Medya û bername xwe Deng û Rengê Anatoliyê Spas dikim te hatîbûyî mêvanê me te gelek agahdariyên hejanda me spasdar im. Spas xweş û serketina we dixwazim hûn her hebin û bi ser bikevin. Şev baş temaşevanan delal. Bernameka din du hefta şunda bi mêvanekî nû bi mijareka nû em ê dîsa li mala we bin bi xatire we şeva we bi xêr be. Serçavan. Dîsa berjêr pomak miştikê çemo Ze biheram bes kipagar çemo Agar kiseri tengeş destime dermo Kakam boy pone yo dege Khamaga Disogre polo sure chulo gazbege Khamaga Disogre polo sure chulo gazbege.